ev dîmen nel Sûrî ne ji Iraqê hatine girtin. Ev der navçeyên Şirnexê, Cizîr û Silopê ne. Di çardê mehê de li van her du navçeyan qedexa derketina kolanan hat îlan kirin. Li çar aliyê her du navçeyan niha pevçûnên mezin rû didin. Li Cizîrê cara pênca ye û li Silopê jî cara duyê ye. Li van rojan de li Cizîrê hediya şena 30 salî ku dayika 3 zarokan e û dogan Asanê 24 salî ku ew jî bavê 3 zarokan e li ber deriyê xwe hatin kuştin. Malbatê wan ji ber pevçûnan niha nikarin meytê wan jî defin bikin. Hefteyek berê nêzê 3000 mamoste bi biryarek fermî ji her du navçeyan derketin. Niha hêzên ewlekariyê gelek dibistanan weka nivîsingeh û baregeh û cî mayînê bikartînin. Tê gotin 10,000 leşker û polîs di operasyona Silopê û Cizîrê de cî digirin. Değerli misafirler, Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan di derbarê operasyonan de axivê û ji bo endamên PKK got hûnê di wan xendekan de tune bibin. Heta ku ew derneyê paqijkirin û safîkirin wê têkoşîn bidome. Wê sekin tune be operasyon û qedexe bidome. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine Cizre ve Silopi başta olmak üzere yürütülen operasyonlar, birkaç ilçemizde yoğunlaşan operasyonlar kesinlikle sadece ve sadece terör örgütünün... Serokwezîr Tirkiyeyê Ahmet Davutoğlu jî got, operasyonên li Silopê û Cizîrê bêguman tenê ji bo têkoşîna li hember rêxistina terorê ye. Ez bang li gelê herêmê dikim. Dengê xwe li hember terorê bilind bikin û kolan û başêrê xwe hûn ji wan biparêzin. Ev dîmen li Silopê hatiye girtin. Tankên artêşê li kolanan e û leşker jî di operasyonê de cî digirin. Li Silopê di gel operasyonan serdegirtina malan jî dest pê kiriye. Leşker bi darê zorê bi balyozan deriya dişkênin davên ser malan da ku endamên PKK û YDGH desteser bikin. Ev dîmen jî ji aliyê parlamenterê Şirnexê ê HDP Ferhat Encû hatiye girtin. Ferhat Encû ku derbarê rewşa dawî de agahî dabû dengê Amerîkayê bi leşkeran re nîqaş dike dibêje ku kirinên wan li dijî qanûnê ye. Hêjayê gotinê ku leşkera avêt bû ser mala ku Ferhat Encû lê dima. Ev der jî kolanên Cizîrê ne. Di gel ku qedexe heye, rûniştvanên navçê, operasyon û qedexeyan bi çalakiyên deng derxistinê protesto dikin. Li çar aliyê herêmê jî ji Şirnexê heta Amedê qedexa derketina kolanan al ser Sûr, Kerboran, Silop û Cizîrê bi çalakiyan tê protesto kirin. Roj tune ku li hember operasyonan xwepêşandan û çalakî çênebin. Bütün ilçelerimiz, dış ilçelerimiz de dahil olmak üzere Parlamentera HDP a Amedê Çağlar Demirel jî di xwepêşandanek Amedê de diaxive. Ew dibêje hemî navçe û bajêrên herêmê divê piştgirî bide gelê navçeyên ku qedexe û operasyon lê hene. Ew dibêje her kes li ciyê xwe bila bertekê nîşan bide û xwepêşandan darxin. Piştî daxuyaniyê çalakiya rûniştinê hat darxistin. Çavereyek ku roja înê dawiya heftê bi pêşengiya HDP û DBP hemî navçeyên Amedê û li herêmê wê li dijî operasyonan çalakiyên protestoyê were darxistin. Xecican Farqîn, Deng Amerîka, Amed.